Em hêvî ne ku tiştekî bikin bes bi Xwedê tiştekî nakin. Ez di wê qena ez xwe welê me. Ez yanî yanî ev ev çar sal e wê li hevdu rûnin, wê herne Qamişlo rûnin, wê herne Hewlêr rûnin, wê herne Zeçê însanê feqîr diperçiqê û însanê yê ku ku ewên îdarê dikin û yê li ser kursiya rûdinin dimînin weke xwe. Tê rastî jî em temenna dikin ku lev werin û êdî ev miletê feqîr bes perçiqê û li bes Li ber linga herê bes bi xwedê ti emela me ez nabînim di vê tiştê de. Ez daîmen bi hêvî me, her wextî bi hêvî me. Ez dibêjim lê vegera siyasî belkî yanî tiştnê pêşerojê de gelkî tiştnê xweş gavnê baş bavêje. Yekîtîka yanî partiyên me yanî her dik encûman û yanî tişta xweş heye. Ez dibêjim wê yanî hêvî gelek mezin tê de heye. Yanî û divê em Pê re bin. Wê lê vegera siyasî divê em yanî em ti cara nebêjin in wela nîne. An erê xelk penaber dibin, xelk belkî temenê xirada giranî heye, nexweşî heye, zorî heye. Bes ez dibêjim rojê werin wê xweş bin yanî ev lê vegera siyasî wê baş be. Hêvî dikin bigihîne hevdu lê bi xwedê zehmet e. Ji ber ku kursî jî di meseleyê de heye zehmet e. Ek ev vir de didî, ek vir de didî, ek vir de wextê bibin bigihîne hevdu tiştê besît meseleyê de hene bila nakin nav xwe. Em miletê henê hemî çavî wî li wa ye ku bigihîne hevdu. Xwedê heta no negane tehla. Ev dibêjin belkî zehmet bigihîne hevdu jî. Xwedî hêviyê me ku her du encûman vja li milet bimeyzînin. Yani hew berjewendiyê xwe kesayetî bixin meselen bin xizmet bin xizmeta xwe de. Mesela ev qa milet çavê ol waya bi serkeftinekî û ev êrîşî tên ser me de û ev lê vegerê bibê bibê bê hêzekê bê piştek ji vî miletî re û hêviya em hêviya serkeftinê dikin hêviya her du encûman lev werin. Em hêvî ji Xwedê dikin ku tiştekî ji Kurda re bikin û Kurd bibin yek û yanî em îro nebin yek yanî gelek kêmahî ye ji me re ku em nebin yek. Lazim em bibin yek û em yek dest bin. Kes rehmê li me nake. Wextî em rehmê li hev nekin kes rehmê li me nake. Allah wekî Kurd bibin yek tiştek ji wê çêtir nîne dilkî safî. Wekî dilê safî bi ser dev bêjin em yekin bin re tirba yekî ku hevdû kolin nexweş e welê. Lê dilkî safî bibin yek ji wê xweştir nîne kezeb. Heta Kurd nebin yek Kurdistan azad nabê. Mela me inşallah heye mutefail in vê tiştê û inşallah wê çê bibê. Wextê me mutefail bê hemû tişt wê inşallah wê bizabitê. Dermanê miletê me yê Kurd yektiya miletê Kurd e. Dijminê me hemû yek e. Ferq nava Kurdistana Iraqê ya Sûrî ya Tirkiyeyê Îran nake. Daxwaziya me ew e bigîn yek û milet hem bigî yek. Teweqatê min mî mî bigîn yek û dê inşallah. Nû zeman zemanê wê hane zerfê wê yanî. Xwedê hêviya ne eno hêviya min ke şexs hêviya miletekî jê ye ku ev merceiya siyasî ya tê pêkanîn were çareserkirin were pêkanîn. Ne hêviya şexsa ye hêviya miletekî ye. Miletê Kurd tev de hêviya vê ye. Bes gor tiştên îro dibe ev e lîcanê wê hatine pêkanîn, lijna nîzamê daxilî hatiye pêkanîn û lijna eskerî jî hatiye pêkanîn, duh lijna eskerî hate pêkanîn û lijna îdaratê hundir ew jî hate pêkanîn. Hêvî kiyametê de heye inşaallah nêzîk dem de ku ev tişt çareser bibe û were pêkanîn. Heta îro heta vê lehza em tê de nekarîne tiştekî ji milet re bikin. Hêviya me ew e pêşeroja nû de piştî ev merceiya hanê çêbê û Encûmenên Niştîmanî yê Kurdî û Tevdem yekrêziya wana çêbî bikarin xizmetekî karekî ji miletê xwe re bikin.